Rêveberên Xwelîsteriya Demokratîk dema ku rewş li Rojavayê Kurdistanê piçekî aram bi, hemû berê xwe didin wan deverê han. Lê dema ku rewş krîz pirsgirêk problem çêdibe, êrîş çêdibe, bi lez û bez dûvê xwe dixin devê xwe û nigo bi qurban û berê xwe didin welatên xwe yên Ewropa. Mîna Zuhat Kobanî, İlham Ehmed, ew deqê غارا deqê kava Binya Cizîrî hema rewş piçekî wilo bingev dû dikeve bi lez dizîvirin. Lê niha İlham Ehmed li Şamê tê gotin heval ronahî çûyî Şamê li gel dîplomata wanî nû heval Zozan Elûş. Her du heval û hin hevalên din tê gotin hatine perwerdê. Perwerdeya çi? Perwerdeya karûbarê dîplomasî. İlham Ehmed bi vî rengî wilo bazarî bi vî rengî hatiye kirin ku dibe ku rolekî wê berpirsyariyekî wê di Wezareta Karê Derve de cih bigire, Wezareta Karê Derve a rejîma Colanî. û tê gotin jî her wiha ku Taha Yasîn Remedanê Rojava jî wê çêbibe, ew jî Mazlûm Ebdî wê bibe cîgirê Colanî. Baş e eger çîrok ev bi, ev xiracir û ev êrîşên ku li ser Kurda heta roja îro tê kirin bi tawanbariya têkiliya bi Colanî re ya em jî bi tirkar ev hemû ev xwarina hanê hemû çi bû yanî ev ji ber çi bû? Yanî heqwa se qurbanî, birîndar, wêrankirin, efrîn çû, serêkaniyê çû, girêspî çû, bi hezara keç û xortên Kurda çû bira dûşmir ala heval ciwana li qîma wê nayê ku yekî Ereb gule berdayî ala tev demê. Ew ala ku wekî ala welatên Efrîkayî. Herî kes ku sor û zer têde yî beste di tarîxa Kurda de dîroka Kurda de alekî bi vî rengî nehatî hildan. Wê neyê hildan tenê li cem xapoçiya ev mesele heye. Zaroçûne perwerdê çûne wê bibin dîplomat wê berpirsyariyê wan çêbibe di hundirê rejîma Sûrî de rejîma Colanî. Wey ser xêr û sed xêrî ji bazara xwe bibînin, sed xêr û bimbarek bi, pîroz bi, pîroz bi İlham Ehmed û Es'ad Şîbanî bibin hevalê hevdû, pîroz bi Mazlûm Ebdî û Colanî bibin hevalê hev. Ev entegrebûyîn ha. Entegrebûyîna demokratîk a xapo behsa wê dike ev e. Li ê ku vê mesela hanê Kurdî nedike kî ye? Serokê Netewî, serokê Newewî ê Sûrî bi tevahî, serokê Colanî û serokê Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed û Es'ad Şîbanî û wana serokê van kevirên sedrengê ev kî ye yanî? Ez qey we bi navê Nuh Yilmaz bihîstiye. Nuh Yilmaz ev e. Nuh Yilmaz niha sefîrê dewleta Tirk e, sefîrê Recep Tayyip Erdogan e, sefîrê Dewlet Bahçelî û Abdullah Öcalan li Şamê. Ê ku berpirsyarê fe'lî, ê ku Colanî û Şêbanî û hevalê wî û ekîba wî perwerde dikin, İlham Ehmed jî di nav de, ev Nuh Yilmaz e. Nuh Yilmaz kî ye? Nuh Yilmaz berî ku were Wezareta Karê Derve a Tirkî endamekî payebilind êmî têbû. Dema ku Hakan Fîdan serokê Mîtê bû,
ev Nuh Yılmaz dibin berpirsiyariya wî de dibin berpirsiyariya Hakan Fîdan de dixebitiye. Heta tê gotin ku cîgirê Hakan Fîdan bû dema ku Hakan Fîdan serokê mîtê bû. Hakan Fîdan çû Wezareta Karê derve wî jî bixwar bir. Eviya dema ku berpirsê mîtê bû ev çeteyên ku Efrînê dagir kirin serê kaniyê girê spî hemû dibin kordîneya wî de dihatin birêvebirin û ji aliyekê din jî Hakan Fîdan dosya Kurda ku tê zanîn yanî Hakan Fîdan aslê xwe jî Kurd e. Eşîra Hesenî tiştekî wilo tê gotin. Dosya Kurda, dosya Sûrî hîna dema ku Hakan Fîdan serokê mîtê bû di distî wî de bû niha dema ku bîyî Wezîrê Karê derve jî dîsa ji nêzik ve û dîrekt vê meselehanê birêve dibe. Çîroka entegrebûyîna PKK mît û Apo li Hindir birêve dibin Dew Partî û Çaqilmaz Partî ka biguherin neguherin fireh bikin, teng bikin, kin bikin, dirêj bikin, zirav û pem bi destê Xapo û mîtê li Hindir li Bakurê Kurdistanê tê kirin. Entegrebûyîna demokratîk li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê ev berpirsyarê wê ev Nuh Yılmaz kesayetiyekî istixbaratê, kesayetiyekî mîtê emrekî di nava mîtê de derbas kiriye niha mêrik bîyê diplomat û bîyê sefîrê dewleta Tirk li Sûrî li meha Oktoberê de 2025 resmî bûye sefîrê Sûrî. Sefîrê Tirkî li Şamê. Nuh Yılmaz kesayetiyekî bi vî rengî ye ku ev hemû tiştên ku li Sûriyê tên kirin dibin îdara wî de rêveberiya wî de dibin kordîneya wî de tê kirin. Yani fiiliyên aynî wekî General Gazî Kenan dema ku li Libnanê bû. Hemû tiştê Libnanê girêdayî wî bû. Hemû tiştê Sûrî girêdayî ev Nuh Yılmaz e. Nuh Yılmaz çetîne bîra me Cenk Doğaltepe sefîrê dewleta Tirk 10 sala. 10 sala sefîrê dewleta Tirk bû ji 1989 notî heya not û niha. Yani nêzîka 10 sala eviya sefîrê dewleta Tirk bû li Şamê. Cenk Doğaltepe. Hevlingê Yalçın Küçük. Mamosteyê Xapo Yalçın Küçük ku cihimî geber bû. Hevlingê hebûn ev sefîrê dewleta Tirk û Yalçın Küçük hevlingê hebûn bi ser hev diçûn dihat. Yalçın Küçük ji cem Apo diçû cem Cenk Doğaltepe û ji cemî jî dihat cem Xapo. Yemekî niha ev misyon ev rola ku niha di distê Nuh Yılmaz deyî dehqatî Cenk Doğaltepe deyî ji ber ku Sûriye bi tevahî ketî bin kontrola wê. Serokê fiilî ê Sûriyê ne Colanî serokê fiilî êlpişperdê ev Nuh Yılmaz e. Nuh Yılmaz Mazlum Abdî û İlham Ahmed û kesên din wan perwerde dike ji ber ku vana ji pehra Xapo ne baskê Xapo ne û Xapo çi yani Xapo jî xizmetkarê dewleta Tirk e. Entegrebûyîna dewleta Tirk de dixwaze û li dijî nasnameya Kurd li dijî dewleta Kurd li dijî federasyonê li dijî hemû tiştî ye. Xapo û mîtê bi hevdûr mesele organize dike. Ev qûnaxa ku Xapo behs dike qûnaxa entegrebûyîna demokratîk wê kesayetiyekî wekî İlham Ahmed
بوه کارمندکیش کارمندین وزارتا کاریدر و ای جولانی ای رژیما جولانی و بلکی مظلوم عبدشی ببه طه یاسین رمضان ما طه یاسین رمضان سوریه و تیزانین طه یاسین رمضان جیگری صدام حسین بو اصل خو کرد بو لدجی تفگرا آزادی خوازا گلی کرد کردستان باشور دسکنی کسایتی طه یاسین رمضان ناسکری ایکو دخوازه باکورین کو بخوازن لی بگرن فوتوی ویجی وی ببینن کو چقیسه کسایتین با اصل خو کرد لدجی تفگرا آزادی خوازا گلی کرد سکنی لدجی ملا مصطفى برزاني لدجي مسعود برزاني لدجي جلال طالباني تەواوی حرەکەتە ئازادی خوازا گەلی کورد لە باشووری کوردستانی تاها یاسین ڕەمەزان لە هەمبەری وان سەکنی چ قەیسە مازلوم عەبدی vê rolahanê bilîze nelîze ev çîrokekî din e lê tiştê ku nihatê amadekirin û li gor enfirmasyonên gêhaştin me ev in İlham Ehmed û Mazlûm Ebdî êdî û ew Zozan Elû jî heta gotibû di hinda xuyaniyê xwe de ku li Qeterê bi berpirsê mîtêr rûniştîbû li Dewha ew Zozan Elûş eger ev biraderên me yên ê Qesedê û Hesedê û peyê de heq wase kontakta wan û bi mîtêr heye niha û li hundirê Rojava û li dervayê Rojava ka ja ka Çihalê Qendîlê û Xapoyê di nav Gevizîn yenî di nav di Werîmînê di nav di Teqyan niha ev e mesele ev e entegrebûyîna demokratîk a li Rojavayê Kurdistanê a li Sûriyeyê dibin Kurdînaya Nuh Yilmaz de wê kesayetiyekî wekî Taha Yasîn Remedanê duwemîn li Şamê li Sûriyeyê derkeve û İlham Ehmed jî piştî diziya xwe kir piştî xapandina xwe kir piştî hemû tiştên ku kir wê bibe karmendekî karmendên wezareta karê derve a Sûriyê a rejîma Colanî çi yê ne çi ye wela eslê wê Kurd û xebatkar û nizanim çi û tedî ev xapoçî mapoçiyê ku wê niha jêr wilo xweş bikin û ja di demên pêş de tevgera azadî xwaza gelê Kurd enekese bixwaze bi dewleta Sûrî rûnê wê bi kî rûnê wê bi İlham Ehmed rûnê ne wekî İlham Ehmed nûnera gelê Kurdin ne wê wekî nûnera rejîma Colanî wekî nûnera rejîma dewleta Tirk ku dagirkeriya dewleta Tirk berê Efrîn bû niha Şam jî ketiye nava lepê seranserê Sûriyê Sûrî bi tevahî bû para Tirkiye İsraîlî dibêjin Îrana nû di hundirê Sûriyê de dewleta Tirk e tevgera azadîxwaz a gelê Kurd enekese pedekese partiyê din bixwazin bi berpirsên dewletê rûnin wê herin bi Mazlûm Ebdê re rûnin wekî nûnerê rejîma Sûrî wekî cîgirê serokê Sûrî ê Colanî bi vî rengî aynî şiklê dewleta Tirkî ku niha meselen Hakan Fîdan bi eslê xwe Kurd e lê ji bo wî berjewendiyê dewleta Tirk esas Kurd û Kurdistan û eşîra Hesenan û Heyderan û Cibran û Zozan û Kurdistana Bakur û herêma Wanê û Serhedê û Amedê hemû Hakan Fîdan dikare bike bi qurbana sola Recep Tayyip Erdogan û dewleta Tirk çîrok ev e behs û bazar ev e entegrebûyîna demokratîk a xapoçiya ev